Çaxên we bi kêf û xweşî werin derbaskirin, kesên di van keliyan de li me temaşe dike, her wiha jî guhdarî dike. Dubare em bi we re nebe xelekekî nû ji bernama Jiyana Dayikê. Taybet îro em tê de bûne mêvanê gundê Delîk. Ji xwe niha jî em li gel dayika xwe ne ka bi hev re em wê nas bikin. Keça kê ji ku derê yê, di nava jiyana xwe de jî çi kar û xebat dayî meşandin. Dema te xweş bi yadê. A te jî xweş be. Çawa yî, rewşa te çi ye? Baş, hemdullah, sax im, baş. Xwedê bike. Yadê ka ez te nas bikim, navê te? Fatma. Serçava. Yadê Fatma tu ji vî gundî bi xwe yî? Erê wê ji ewliya çêbûm ez bi çêbûm. Ez bi çêbûm û ez mezin bûm û li wê demê me me zewicîn jî ji melek ya zilamê min mir û em hatin îca vê derê. Rehma Xwedê lê be. Yadê ji min behsa jiyana xwe bê. Destpêka jiyana te dema tu keç bû heyata te çawa bû? Wele baş bû heyata me baş bû yanî kar hebû jî bes me re ji anha mirtehtir bû. Belê. Me re yanî anha yanî me re di xofê de yî çîkê de yî ne wek berê yî. Yanî tu dibêjî heyata berê xweştir bû. Heyata berê xweştir bû. Kar jî hebû û zehmetî hebû ji anha xweştir bû. Belê. Me re mirtehtir bû. Yadê niha tu dema berê te çi kar û xebat kiriye? Me min heme her kar kir. Ha tê ma min çi nekir? Me min çi nekir me. Belê. Me qefil jî dikirin, me şel jî dikirin, me nan jî lê dixist, me kulek jî xwedî dikirin, me her kar dikir me. Belê yadê ev qefil û şel vana çi ne li we çi dikirin? Qefil û şel me re didît çinî berê paleyî bi desta dikirin bi dehsa. Belê. Ew jî me dikirin qefil. Her ça me dikirin qefil û me lê dikir. Belê. Li şel bûn me deve bûn deve lok. Me li wan dikir. Belê. Me li kêlekê wan girê dida dijdand û Û tanî vere dikirin. Ve ew ji bo çi çê dikir yadê? Ji tanî hûr dikirin me cercerê jî hûr dikir. Belê. Ji me genim jê derdixist. Belê. Genim ba dikirin, ba dihat, ba dikirin. Belê. Li seradê dixistin, li bêjingê dixistin. Hiltanîn û Ji bo nifqe ji bo firotin a. Belê. Yadê niha dema berê we genimê xwe çawa çê dikir? Te hûr nedikir tu jî? Belê wê. Te bi çi hûr dikir? Te çi jê derdikir? Bi cercerê bi cercere. Cercere û dewar bûn qantir. Me pê hûr dikir û me ewil tanî davêt alîkî talî jî me hûr dikir davêt hindir û ba dikirin. Û li ser embarê dixistin û ba paqij dikirin û li tanî. Ya di niha karên wekî din te tiştek nekiriye. Mesela ava hêlê. Belê ava hêlê bû jî pûs wê çaxê bi piştiya bû. Belê piştiye te çilo bû ya dê? Piştiyê mezin bû. Niha tu dayikê din we nedigot ka min nerin bê piştiyê kê ê Belê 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 belê. Belê. Mirê bû li ser qeyşê her piştiyê xwe mezin dikirin. Belê. Niha îca ê te tim û dayê mezin bû ne wilo? Baş bû were nik a werdêliyek min hebû piştiyê ji ê min mezin bû. Belê. Ya de niha nedibû roja din te digot biste zî a xwe ji ayê meztir Ne me ne qewet her hinek qewetan hebû mezin dikir ê qewetan tune û çû. Belê rast e. Ya de hûn diçûn ku derê we ji ku derê pûş danî? Pûş pêza tanî. Hûn her fetrakê diçûn ya dema wê Her ro diçûn her ro her sibe. Her sibe em diçûn. Belê. Piştî we tanî ya dê we çi dikir jê? We roja xwe çilo derbas dikir? Me tanî vala dikir. Heya bêndir çê mezin dibû. Belê. Me îja bi cercerî hûr dikir. Belê. Ya dê we heywan jî xwedî nekirî li vê derê? Çawa me kulek xwedî dikirin wê? Belê. Kulek xwedî dikirin. Tu nediçû bêriyê ya dê tu Belê wê malbatê em xwe çûn bêriyê. dernediketin? Wele em çûn bêriyê heya kî derê. Sibê û êvarî. Belê. Hûn diçûn ciyê nêzîk ne wilo hûn vedigeriyan malê? Xepez em ji xepez wê de erê em vedigeriyan wê. Em sibê zû diçûn û êva esir jî em diçûn bêriyê. Belê. Me tanî. Erê. Ya dê niha ez tişkî din bêjim. Piştî wê dema tu keç bû te ev kar giş kirine wilo? Erê. Piştî tu zewicî jî hîn jî hûn di nav vî karî de bûn? Na wele. Wê çaxê me zilamê me ser mesleha bû me ev kara ê min nedikir. Nema me ev kar dikir. Me ev kar nekir. Belê. Ê te çi kar dikir Heya piştî keçik wê? bû. Ez betal bûm wele tu Tu li kar malê bû nedikir. te zarokê xwe mezin dikir Erê, te wan xwe erê. dikir. Tedî ew pûş ji me re lazim ba ji bo ardû mardû me ji xwe re tanî hûr dikir ji bo ardû. Û wekî din me ti kar nedikir em betal bûn wele. Belê. Yanê niha we karê ser dista jî te nedikir? Neqiş, tentene, Na wele dirûtin? neqiş dirûn mekîne dişixule. Te karê dirûtinê jî kirî yanî te dirût? Erê min deh 15 sala min karê dirûtinê kir. Yanê te herî bêtir çi didirût? Min kirasê zilama didirût, min paç didirûtin, kirasê de hûçik min didirûtin, ê binçek min didirûtin, giş min didirûtin. Yanê ma tu çi bixwaz min didirût. Ya di niha hûçik wan te tim didirût ya tenê berî Newrozê te çêdikir? Na na tim min didirût ma berî ê hûçik li wan bûn wey. Belê rast e. Berî ê adî li xwe nedikirin ê hûçik bû wey. Belê. Ya de ew xeft nexeftan wek çakêtekî heye wilo pir qalind e. Dayikên me tim tetrîz wan li ser çêdikirin wilo dayikê bi temenê te li xwe dikirin. Ew navê wan çi ye? Wana mîtan. Mîtan. Wana jî ser destê xwe çênekirine? Na wana em çênekirin wele. Belê. Min bi xwe mîtanek qetand. Bi kaniya xwe min kirî û heya xetiya li me bû. Belê. Te tim li xwe dikir ne wilo? Xetê qeseb tê de bû. Erê. Mîtan bûn wana. Belê. Ya dê te ji bona zarokê xwe wan jî çênedikir meselen cil bi çek wan? Êm çekê adî çê Te çê dikir wan jî. Erê. Belê. Çekê adî. Danê te tenûrê çiloyê? Nanê tenûrê baş bûn. Jê razî nin malbat. Te dî nan dayikê me jî henin hin dayik hene bi nanê xwe nav tê naskirin. Nanê min ê sêlê jî xweşik bû ê tenûrê jî xweşik bû. Belê. Niha te ê sêlê gelkî tenik jî çê dikir. Erê erê wele. Ya te te kengî herî bêtir nanê xwe yê tenûrê ya sêlê te lê dixist? Zû ji min lê nexistî. Berê me lê dixist ana vayî deh 15 sal me lê nexistî. Erê. Ê te di kîjan demê de lê dixist meselen dema ezîma wan çêdibû ya her sibe Na na her sibe her sibe her sibe nanê tenûrî bûy her sibe her sibe her sibe. Ya dê niha ez bêjim di dema berê de meselen di nav gund de adatê we wan çilo bûn dawetê tê de şahiyên goş xwe çêdikir. Ê wele dawetê berê ew def û zirne bûn xelkê çûn dawetê. Belê. Aha def û zirne nemayî bûyî cîhaz. Belê. Ya dê niha dawetê we jî wilo çend roj dima? Yanî daweta te çend roj bû? Daweta me? Em tune bû daweta me. Çima te dawet çênekir? Ê bi xwedî wê di wê çaxa me de tune bû hîna qasî daweta me tune bû hema me da hevdu berdêlî. Belê. Pev guherî û her kesî çû. Na yanî ê te tu berdêlî çûye. E. Belê ya dê rewşa berdêlî çawa yî ji min vê bêj. Ê berdêlî de dibin cîkî te dî mesela wek va melek di orta her du gunda pev diguherin. Belê. Ew tên Yek keça xwe dide û yek bûkekê ji wir tîne. Ya dê li gorî nerîna te tiştekî baş e berdêlî. Ê berdêlî xelk giş berdêlî wê Dema berê ev tişt hebû Erê. bes ana ez bin qey Yê ana nema we rê dikin. Te keçê xwe wan nedayî berdêlî yan bûkê te? Na wele keçê min yek tenê bû ew jî qelinda û keçe keça min mir zû mir. Rehma Xwedê lê be. Mirê lawikek bû keçikek bû. Zilamê min mir. Belê. Ya din aha te got jî tu li melek jî mayî û tu hatî delî Erê li melek neh sala li melek mam piştî zilamê min mir ez hatim cem mala bavê min li vir bû. Belê. Hatim cem. Ji xwe ji wê çaxê heyana jî tu li vê dera hanî. Erê îja li vê derê mezin bûn û zarokê min û lawikê xwe min zewicand û li vê derê heya niha li vir ma. Ya dê niha ji min behsa xwe û zarokê lawkê xwe bik. Zarokê lawkê te jî li cem te ne wilo? Erê lawkê min li cem min zarokê lawkê min. Ana li cem wî min. Çawa ye? Ana li cem wî min wey. Ji xwe biçûçikin jî. Ba te dikin ya dê. Ana mezin im layê min wey. Zewicî ne. Belê belê zarokê wî hene. Ji te baş in zarokî wî. Erê wele ji me baş in em dikin wele. Belê saetan xweş be. Ya dî niha te ji min re behsa ava hêrê nekir wê dema hanê çima ev yek hebû? Yani ava şêrîn tune bû, bîrê we tune bûn. Bîr hebû. Bîr hebû di bîr di gund de bûn. Belê. Bîrek li vê der li vê ortê bû xetimî. Me ava hêlî bû berî tune bû ne dînemo hebû ne karebe hebû ne tiştek hebû. Cimbarî me ava hêlê dikişand û Ya dê cana we çawa wextê xwe derbas dikir tu cîranê xwe tu malbatê hûn li hev rûdniştin wextê kehrebe tune bû we çi dikir? Em ji xwe li hev du rûdniştin em cîran bûn xweş bû kêf bi kêf bûn wele. We behsa çi dikir o çîrok stran tiştên wilo we nedigotin? Xwedê îxtiyar li cem me hebû. Belê. Çîrok ji me digotin. Belê. Îca çîrokê we çawa bûn? Bi çi rengî bûn? Bi Xwedê ez nizanim Bi ken bûn, xemgînî Ken bû, çawa ken bû. Ken bû, herek bû. Tiştek jê nayê bîra te. Na qura. Belê. Ya dê niha kulîna te li vîna jî tune yî. Belê kulîna li vîna jî ew çerx bû. Erê Kulîna te çawa bû? Xanî bi sefe bû, kulîna mezin bû, baş bû ale. Te bi çi çêkiribû? Text bû, hesin bû? Hesin bû. Belê. Bi ewil ewliya ez hatim wê çaxê hîn ez keçik bûm bi kirpîça lê dikirin kulîn çêdikirin. Te bi destê xwe çêkiriye? Erê wa çêkirin. Anha hesin kulînê hesin in. Îcar xelkê giş livîn firotin kes nema livîna jî diradikeve. Ez nizanim livînê te jî nema. Na livîn na ême hene wele elhemdulillah ême di odekê de ne hene. Ê alemê ê xwe firotin nehiştin li vî nehiştin bûne betanî û sevinc. Belê giş bûn tiştê hazir û cahez hez dikin. Erê sivik û. Ê wey berê giran bûn. Giran bûn. Erê. Saeta te xweş bû yadê. Ez kêfxweş bûm bi naskirina te û dîtina te. Xwedî ji te razî be. Him jî me jiyana te jî nas kir. Ehle na sehle ser çava. Yadê saet xweş. A te xweştir. Dayikên hêja û delal kesên li van kêliyan de li me temaşe dike û guhdarî dike, li gel dayika me jî xeleka me bi dawî dibe. Ji bona we dibêjin û ne her şad dibin.